Ez niha hatim ji we re bipeyvim Kitaba Pîroz, Kitaba Încîl çi ji me re dibêje li ser sûca me û guneyê me. Wexta Edem û Hewa li ba Xudan bûn, guneh kirin û Xudan jî wan ji ciyê pîroz derxistin. Ji ber vê re got, Hûn ê bimirin. We gelekî guneh kir li ba min û sûc kir. Heh! Ez bêjim, Kitaba Pîroz li ber me dielmîne li ser sûca me û guneyê me. Guneyê me jî ji ber wê mirin e. Û çawa em kê wê ji wê mirinê xilas bibin, ji wê sûcê xwe û guneyê xwe xilas bibin. Û em nikênin li ba Xudan bisekinin ji ber Xudan pîroz e. Wê wexta Îbrahîm êkê lawê xwe ji Xuda re bikira qurban û Xudan jî jê re berx şand, beran şand, wê wexta Îbrahîm ji Xwedê re kir qurban wê berana. Xudan gelek ji me hez dike. Xudan çawa êkê wê mirinê û wê guneyê û wê sûcê li ser me rake. Wê wexta Xwedayê me li ezmana lawê xwe, berxê xwe Îsa Mesîh şand ji ber cirma guneyê min û te bide. Em hemû em mirî ne û guneyê me pir e û ji ber em kê mirinê bibînin. Wexta kurdê min, xwişka min û birayê min. Tu Îsa Mesîh qebûl bikê, tu ne mirinê dibînê, guneyê te efû dibê, sûcê te efû dibê. Ji ber Îsa Mesîh ji bo te bî qurban, mirin û îbrîs û gune û hemû sûc şikan. Mabîna me û Xwedê va perda kebû, wê perda jî hew gune bû, hew sûc bû. Ez bêjim û Xudan jî wê ji me re qetand. Şikir ji Îsa Mesîh re em hemû dilê xwe didin wî û rihê Xudan tê ser me û wê rihê Xudan, rihê pîroz hew riya rasteqînê pêş me dike. Kurdê min, dilê min. Tu Mesîh qebûl neke û kerem dilê te neke, wê wexta tu di sûcê xwe de û di guneyê xwe de tu dimirê. Wê wexta jî tu nizanê tu kê kida biçê. Bes Kitaba Pîroz li ber me dielmînê, dibêje tobe bikin û guneyê xwe ji Îsa Mesîh re aşkere bikin, ji ber Mesîh hew hat cirma guneyê te da û cirma Edem û Hewa da. Belê, Kurdê min. Banga min ji we, Mesîh jî ban we dike. Dibêje, Werin vegerin ba min û tobe bikin, ji ber lawê Xudan sultan in li ser erdê dinyayê, ji ber hew patîşayê li ser patîşayê. Kurdê min, zû were, di guneyê xwe de mebir, di sûca xwe de memire, were ba Mesîh. Li ba Mesîh jiyana ebedî ye, jiyana herherî ye. Yanê tu dilê xwe bi wî dê, tu qe mirinê nabînî. Tu heta hetayî bi Îsa Mesîh re tu bi wî re ye. Em niha bawermend em Îsa Mesîh ne, ji ber Mesîh me re got ku ez diçim ba bav û ez ê zû vegerim. Niha li ba bav e, me re wira cî hazir dike, wê wexta jî ê bi patîşakê mezin vegerê û ê me dilê xwe dayî Îsa Mesîh ê me ji dinyayê veqetîne. Kurdê min, niha ez jî van te dikim. Were zû xwe xilas bike ji wê cehnimê û ji wê agirê herherî mebî. Were veger. Tu gerek tu guneyê xwe tobe bike, tu guneyê xwe li ba Xudan aşkere bike. Bes bi riya Îsa Mesîh. Xudan gelek ji me hez kir, wê wexta lawê xwe, berxê xwe Îsa Mesîh şand ji bo min û te, guneyê te û sûcê te bî qurban. Kurdê min. Û Kurdê min vayê bîr meke. Û Xudan qasî ji me hez dike, gelekî ji me hez dike, bi riya Îsa Mesîh hezkirina xwe ji me re aşkere kir. Wî cirma guneyê min da û sûca min da û barê min da. Wexta ez Mesîh qebûl bikim, barê min, sûceyê min hemû efû dibe.